Piştî rizgarkirina Şingalê me seredana kempa xakê kir ku penaberên Şingalê li wê derê ne. Me viya bizanîn xelkê Şingal çawan hesta xwe derbirin li dû rizgarkirina Şingalê û wan çil bere bikin. Walla kêfa me hatê Şingal birên rizgar kirên. Walla gel xweş bû îda me bû em rojika wiha digerihan rizgan Şingal rizgankan walla gel kêfa me hatê. Ez Îdo Hemo Hesen im ji Micem'ê Eskîba Şêx Xidir, Qîranî. Teban ew jî tabi'ê qeza Şingal e, Micem'ek jî tabi'ê qeza Şingal e. Serê xwe şehîdê Kurdistanê re em ditimînin û Xwedê û Rebbil Alemîn hema ev serê xwe bisitirînê Kurdistanê em bi xwe girtin mala wan hezar ca ava nimeta wan qenciya wan ser serê me. Partiya dewletê tehalif jê dikin û bilexes Amerîka teawuna rizgarkirina Şingal pêşmerga re kir. Em spasiya serok dikin û qesdê me çi ye? Qesdê me em hêviya vê rojê bûn Şingal bibin. Em ji ehlê Sîbayê ne, em gelek spasiya we hemû dikin û xedematê me bi cî kirin û mala hema ava texsîr nekirin. Ehlê Dihokê derê xwe ji me re vekirin, dilê xwe ji me re vekirin. Texsîr nekirin, mala wan ava Xwedê hema bistirînê. Kempa Xankê 3128 xîvet lê hene. Hejmara kesên li vê kempê akincî 17,600 kes in. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Dihok.